Bismillahir Rahmanir Rahîm. Elhamdülillahi Rabbil Alemîn. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Dostên hêja, xwişkên ezîz, silavê Xwedê li we. Hûn bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû, ez ji we re behsa xirabîkî dî dikim. Ez ji we re behsa musîbeteke dî dikim. Eger li dev mirov peyde bû, demek mirov derwîn derdixê hemberî Pêxember aleyhi selatu weselam. Jê re dibêje Îslama te ne serrast e. Îsal em bernamê me navê xwe Raman e. Raman yanî fikr. Meqsed jê ew e ku em hevdu dehf din. Bal fikr, de mirov fikr bike, hizrê xwe bike, teemmulê bike di jiyana xwe de, di heyata xwe de, di îslama xwe de, di îbadetê xwe de, ji bo xatirê ku te'ba te beredayî neçê. Ji bo xatirê ku îbadeta te, limêja te, rojîgirtina te hemil ber telef neçê. Ji ber vê yekê ji xeleka ewil û heta vê xeleka ku ez bi we re me xeleka sêzdeha, ez te re behsa pîvanê dikim. Ez behsa wê mîzanê dikim, ewa ku ji mirov tê xwestin ku îslama xwe li gorî wêna biweznênê ka gelo eslê îmanê li cem yekî peyde dibe yan na, ka gelo ew îdîaa min ji îslamê re îdîaekî rast e yan Pêxember eleyhî selatû weselam min li derewê diqelibênê. Ji we re hate xuyakirin di van xeleka de ino pîvan ew e ji bo xatirê got rast mirovekî musulman bê te'ba te li ber telef neçê pîvan ew e gerek xelk ji eziyeta te hatibine parastin. Îro ez behsa musîbeteke dî ji te re dikim. Behsa xirabîkî dî eger li cem mirov peyde bû demek îbadeta wî ne, limêja wî, rojîgirtina wî, heca wî, zikata wî hemî li ber telef diçê. Ev musîbet jî ew e kêf lê hatin. Kêf lê hatin yanî kêfa yekî werê ku musîbetek li serê xelkê werê. Ku em jê re dibêjin bi miradê min bû, miradê dilê min bû. Yek e tu jê aciz bûwe, kêfa te jêr nayê. Yan jî dibê ku têkilî di navbeyna te û wî de jî nebê. Feqet tu ji pêşketina wî ne aciz î, xîret te re çêdibê. Fe wextê ku di jiyana xwe de bi ser nakevê, dilê te rehet dibê, tu kêfxweş dibê. Bi erebî jê re tê gotin eşşemate. Wextê ku nexweşî ku werê serî wîna ew li mala wîna bidê rûnandin, kêfa dilê te tê, miradê dilê te dibê. Wextê ku ew jin tê berdan, tu jê aciz î, kêfa te jê re nayê, tu dibê ox miradê dilê min lê hat, musteheq bû. Eger musîbetek hate serê wana, dibê ku gelek cara jî ku mir, tu dibê baş bû ku mir, kêfa dilê te hat. Ji ber vê yekê ev kêf lê hatin cerîmekî mezin e, mirov wextê ku xwe bixiyê de mirov derwîn derdixê di himberê Pêxember Muhammed aleyhi selatu weselam û jê re dibêjê ino ev îdîaa te ji musulmantiya te re îdîaakî ne rast e. Guhdar bike. Pêxemberê Xwedê Teala Eyûb Silavê Xwedê li ser. Xwedê Teala îbtîlaa wî kir, musîbet anîne serî wî ne. Îbtîlaa wî na kir bi çar tiştên giran. Çar musîbet Xwedê Teala anîne serê pêxemberê xwe Eyûb silavê Xwedê li ser ku însan nikare tehemula wê bike. Yek, Eyûb pêxember mirovekî zengîl bû. Xwedê Teala îbtîlaa wî kir ku musîbet anî serî wî ne, ku malî wî ne. Dido, musîbeta du e. Hezretê Eyûb Xwedê Teala malbat dabû wê de. Aîla wî hebû, zarokê wî hebû, jina wî hebû. Xwedê Teala musîbet dayê de go malbata wî ji kokê hemî mirin ma eda jina wî na. Ya sisiye Eyûb pêxember mirovekî li ser xwe bû, di sihet û selamet de bû. Xwedê Teala musîbet dayê de go laşî wî ne, bedena wî ne nexweşî ketiyê de, mirovekî nexweş ma li erdê. Ev bûne sê musîbet. Netîce van musîbetê go hatine serê Hezretê Eyûb, dost, heval, muhib, mirîd, her kes dûrî wî ket. Kesên nîzîk, kesên dûr hemû xwe jê dane paş. Ji bilî du dostên gelekî nîzîk avna pê re man. Rojekê yek ji wana ji hevalê xwe re dibêjê, Dibê tu zanî Eyûb gunehekî gelekî mezin kiriye. Gunehekî nayê wesifdan. Hevalê wî jê re dibêjê dibê ma çi ye ew guneh? Dibê ma tu nabînî ev qa musîbet û belaên ku hatine serî wîna helbet Xwedê Teala lê hatiye xezebê heta ku ev musîbetê ha danê de. Ku malê wîna tev çû, zarokê wîna tev mirin, sihet û bedena wî jî nexweş ket li erdê me. Eyûb 18 sala di wê nexweşiyê de ma. Ez niha ji te re behs dikim wek ku hin kes hêzir dikin ev her du kesên ku bi Eyûb re man wek ku gelek kes di civata me de wî hêzirê dikin, wê fikirê dikin. Wextê ku Xwedê Teala musîbetekê tênê serê xelkê û nexwasim ew kesê hana ku kêfa te jê re nayê, tu wê hêzirê de yî weke inno Xwedê Teala heyfa te jê hiland. Ox miradê dilê min bû weke inno Xwedê Teala li gorî dilê min bi meşê bi xelkê re musîbet anî serê wî ne. Wana ji bîr kir we her du hevalên Eyûb wek ku gelek xelkê me jî ji bîr dikin ku îbtîla, musîbet, sunneteke ji sunnetên Xwedê Teala di vî kewnî de. Ê ku bêhtir musîbet têne serê wan e, esasen ew kesên salih in, ew kesên ku baş in, ew kesên ku nîzîkî Xwedê Teala ne. Ji ber vê yekê ji bo xatirê ku Pêxember eleyhî selatû weselam vî fikr û hizrê şaş di serê me de serrast bike, Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re digot, Eşeddunnâsi îbtîlaen bêhtirîn kes ê ku Xwedê Teala musîbet û îbtîlaa tênê serê wan e, El-enbiyâ'u thummel emthelu fel-emthel. Di destpêkê de ji xwe pêxember, pêxemberên Xwedê Teala, ku Xwedê Teala ew di nav însana de hîlbijartine, qîmet, fedl, qedr daye wan e, ku nîzîktirîn xelqê Xwedê Teala ne bal Xwedê Teala, îbtîla ji xwe ji wan re ye. Û piştî enbiya ê ku her kesî ku dereca wî ne nêzîkî pêxembera bê. Hezretê Eyûb ha ev her du kesê hana di navbeyna xwe de vê gotinê dibêjin. Piştî qederkî hatine cem wîna. Ê di duwa xwe negirt. Jê re dibêje ya Nebiyê Xwedê hevalê min vî rengî dibêje. Eyûb dibêje Xwedê zanê wextê ku ez dimeşîm ez liqayî du mirova dibûm ku bi Xwedê sond dixwarin bêyî ku ez wan nas bikim jî. Ez dihatime mala xwe min ji bedêla wan ve kefaret dida. Min digot ji bo xatirê ku belkî bi navê Xwedê Teala bi derewa sond dixwin. Piştre ji Eyûb sual dikin. Piştî ku pê Xwedê Teala şefa xêrê ji Eyûb re dişiyînî, piştî 18 sala Pêxemberê Xwedê Teala çi bû musîbeta ku gelekî giran hate serê te? Perê te hebûn, Xwedê Teala pere hemû mehû kirin. Zarokê te hebûn, malbata te hebûn, tê bi tenê mayî, jina te tenê ma. Sihet û bedena te hebû, Xwedê Teala nexweşî da te 18 sala. Kîjan ji wana musîbeta herî giran ku hate serê te? Hûn dizanin Eyûb pêxember çi got? Bersiva wî ne, ew musîbeta ku heta li ser pêxembera jî giran bû. Gotiye, Kêflêhatina dilê dijmin e, şematetul e'da. Kêflêhatina dilê dijmin e, ew musîbeta herî giran bû ku dilê min birîndar dikir. Xwedê Teala musîbet anî serê min, malê min hemû çû, sivik bû. Xwedê Teala musîbet anî serê min, zaro hemû wefat kirin, hesan bû. Xwedê Teala musîbet anî serê min, îbtîla di laşê min de kir, 18 sala ez nexweşiyê de mam, hesantir bûn ji wê kêflêhatina dijmina, ew ya herî giran bû. Tê bîra we berî çend xeleka min ji we re behsa gotinekê kir ji gotinê Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî bê. Demê ku Îmamê Elî dibêjê, Zuqtu cemî'a teyyibat felem ecid atyebe minel afiye. Dibê min hemû xweşiyê dinyayê min tehm kirin, min xweştir nedît ku Xwedê Teala di bedena însan de Xwedê Teala wî bi selamet bikê, Xwedê Teala afiyetê bidiyê de. Xwedê Teala we afiyetê bidê we înşeallah. Ve zuqtu cemî'el merarat felem ecid amerre minel haceti îlen nas. Her tiştê tehl jî min tehm kiriye, min tehltir nedît ku mirov muhtacî xelkê bê, Xwedê Teala we muhtacî ti kesa neke. Ve hemeltu sexre wel hedîd felem ecid ethqele mined deyn. Min raşte kevir û hesina, min girantir nedît ji deynê ku mirov bikeve sukra wî de perê xelkê. Îmamekî mezin heye jê re tê gotin El-Îmamu Zemexşerî. Navî wî ez dikim wê ji we re meşhûr bê. Alimekî gelekî mezin e, xudanê qedr e, di nav dîroka musulmana de jî îtîbar dibe ji Mu'tezîlî ye. Lê heta ehlê sunnetê jî netîca ku mirovekî alimekî gelekî mezin bû, hurmeta wî digirin, cihê îhtîrama xwe ye. Mufesirekî Qur'anê ye, tefsîra wî Qur'anê jî heye navê wê El-Keşşaf ya Îmamê Zemexşerî ye. Îmamê Zemexşerî bersiva Îmamê Elî didê. Îmamê Elî dibêjê, Min her tiştê tehl, te'm kirin, min tehltir nedît ku mirov muhtacî xelkê bê. Û miraşte kevir û hesina, min girantir nedît ji deynê xelkê. Îmamê Zemexşerî bersiva wî didê, dibê, Lew mesehel qifar we nezehel bihar we ehsel qitar lewecedeha ehwenu min şematetil e'da. Dibê ku mirov erdê hemikî paqij bikê. Ev kura erdî, ev erda ku Xwedê Teala daye dinyayê de mirov hemikî paqij bikê. We nezehel bihar, ava ku heye di vê dinyayê de evqa muhîtat, evqa behr, evqa çem evê ku hene ku mirov ava wana hemika jî vala bikê. Kevirê ku Xwedê Teala dinyayê de mirov hemikî jî bijmêrê yek, du, sê, çar, pênc ka bê çiqas milyar wê derkevin, dibê hesantir e ji kêflêhatina dilê dijmin e. Lew mesehel qifar, erdê hemikî paqiş bikê. We nezehel bihar, ava çema û muhît û behra hemika jî vala bikê. We ehsel qitar, ewqa kevirê guhana hemikê jî kom bikê bijmêrê, wê hesantir bênê bibînê ji kêflêhatina dilê dijmin e. Ji ber vê yekê dost û hevalên hêja, çilo mirovekî musulman dibê ez ji ummeta Muhammed im eleyhi selatu weselam, çilo layîqî xwe dibînê ku di dilê wî de kêflêhatinek çêbê bi musîbetên xelkê. Çilo dilê wîna murtah dibe, dibe ax dilê min çiqa murtah e, dilê min çiqa xweş e, wextê ku mirovek nexweş bikeve. Wextê ku mirovekî ku navbeyna te û wî de munafesa dinyayê heye. Tu wîna hûn munafesa hevdû dikin di karekî de. Tu wêna hûn jintiyê hev in. Xîret navbeyna we de çêdibe. Wextê ku tê berdan, musîbetek tê serê wêna. Tu wek jinekî musulman, tu çilo dilê te lê murtah dibe? Çilo kêf lêhatina dila bi te re çêdibe? Meyze bikin, Pêxember eleyhi selatu weselam rojekê rûniştiye li cehdê, ew hinek eshabê xwe ne. Cenazek derbas dibe. Wextê ku cenaze derbas dibe, Pêxember eleyhi selatu weselam ji heybeta cenazê, heybeta mirinê, Pêxember rabûwe li ser piya sekiniye hurmet ji wê cenazê re. Ew sehabiyên ku li gel pêxember bûn eleyhi selatu weselam wek kêflêhatinekê ketiye dilê wan de, Ya Resûlê Xwedê ma çima te ra boş bê, ev cenaza mirovekî yehûdî ye. Mirovekî yehûdî ye bes navbeyna te û wî de dijminatî nîne. Te pêxember eleyhi selatu weselam dibêjê, Eleyset nefsen? Ma ew jî ne nefsek e, ew jî ne rihek e. Mirovê ku ji ummeta Muhammed be eleyhi selatu weselam, mirovekî ku bixwaze ku Muhammed eleyhi selatu weselam roja qiyametê î'tîrafê pê bike bê ev ji ummeta min e, mumkin nîne kêflêhatin bikeve dilê wî de li ser xelk ne ku tiştek navbeyna wî de nîne. Ji ber vê yekê li ji xwe bitirse û li ser xwe jî bitirse. Wextê ku kêflêhatin dikeve dilê te de, li ser xwe bitirse ku Xwedê Teala wê îbtîlaê bênê sukra te. Însanek, nabeyna te û wî de tiştek nîne îlla munafesa dinyayê. Hûn bi hev re tîcaretekê dikin, hûn hev re ne di xwendinekê de, hûn di hev re ne bi karekî de, munafesa dinyayê di nabeyna te û wî de heye. Şiyarî xwe be, Eger wextê ku musîbetek hate serî wîna, kêflêhatin kete dilê te de, şematet bi wê musîbeta wîna bi dilê te de çêbû, şiyar be ku Xwedê Teala wê musîbetê ênê serê te. Ez ji cem xwe diaxivim? Na wellah. Tu dixwazî guhdar bikî li hedîsa pêxember, selat û selamê li ser pêxemberê xwe Muhammed bêne, eleyhi selatu weselam. Demê ku ji me re dibêjê, La tudhiri şematete li exîk feyerhemuhu Allahu ve yebtelîk. Dibê kêflêhatinê bere nekevê dilê te de li ser musîbetekê ku hate serê birayê te, hate serê dostê te, ku Xwedê Teala vê cerabê rehmekê li wî bike, wî însanî ji îbtîlaê xilas bike û wê îbtîlaê bênê serê te. La tuzhirî şematete li exîk, Kêflêhatin bernekevê dilê te de li ser birayê te, feyerhemhullahu ve yebtelîk, ku Xwedê Teala wî bi selamet bike û wê musîbetê bênê serê te. Ji ber vê yekê ê şair digot, Qul lişşamitîne bîna efîqû. Ji wan kesên ku kêflêhatin dikevê dilê wan de li ser musîbetên ku têne serê me şiyar bin. Ew kesê ku dilê wan kêfxweş dibe, ew kesên ku dibê miradê me dibe, ji wan re bêje, Qul lişşamîtîne bîne efîqû, şiyar bin, seyelqeşşamîtûne kema leqîne. Ew tiştê ku hate serê me wê ê serê we jî. Çima wê ê serê we? Ji ber ku Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, Xwedê Teala wê rehmê li wa bike wê wê îbtîlaê ênê serê te. Hûn tev bi navê Îbn Sîrîn Hisan e. Tabiîkî gelekî mezin e, alimekî cihê qedr û qîmetê xwe ye. Hûn dizanin Îbn Sîrîn tev li wêqa îlmî wîna, tev li wêqa meqamî wîna taliya emrê xwe kete heps û zindanê de. Yekî di meqamê Îbn Sîrîn de bi wêqa heybeta wîna, bi wîqa cah û îlmî wîna di nav civaka musulmana de taliya emrî wîna ew bû got heps û zindana de bê. Dizanê bi çi rengî di heps û zindana de bû? Yan jî ji bo çi kete heps û zindana de? Îbn Sêrîn dibêje, Dibê kêfa min hat, kêfa dilê min hat, şematet min re çêbû bi mirovekî gol îflasê ket, pere pêr neman, xelk li deriyê wî dixist, Dibê rojek hate serê min taliya emrê xwe ez jî li îflasê qelibîm û ez ser wê îflasê ketime hepsê de. Îbrahîm Nex'î ew jî alimekî gelekî mezin e di civaka misilmana de. Dibêjê, Dibê ez tişt nadibînim, kêfa min jêr nayê, ez jê aciz im, kêmasî ne. Dibê ez xwe digirim, ez naaxivim. Ji tirsa ku Xwedê Teala îbtîlaa nefsa wê meselê bêne serê min. Ji ber vê yekê gelî dost û hevalên hêja, ew kesê ku li ser birayê xwe, li ser dostê xwe, ew ê ku însanekî berî e, sadece feqet navbeyna te û wî de munafesa dinyayê heye. Ew kesê ku kêflêhatina dila dikeve dilî wî de, ew jî însanek e, xwe ji cemaet û grûp û mueskera mumina derdixî, xwe dixê nav ceyş û esker û grûpa munafiqa de. Çima? Ji ber ku kêflêhatin ji sîfatê munafiqa ye. Ewa ku Xwedê Teala ji munafiqê ku roja qiyametê cihê we dawiya agirê cehnemê de ye, Innel munafiqîne Fî-derkîl esfelî minen-nar. Delîl, Delîl guhdar bike li ayeta Qur'ana pîroz di sûretê Alî Îmran de. Demê Xwedê Teala ji me re dibêjê behsa munafiqa dikê. În temseskum hesenetun tesu'hum we în tusibkum seyyi'etun yefrahû biha. Eger xweşîk, nîmetek hate serê we ya Muhammed aleyhî selatû weselam, ya gelî musulmana eger xweşîk, nîmetek hate serê we dilê we xemgîn dibê, dilê we teng dibê, aciz dibin û demê ku musîbetek werê serê we dilê wana kêfxweş dibê, kêf lêhatina dila Di dilê wa de ye, murtah dibin, şematet bi wa re çêdibê. Ha ji ber wê yekê çawa Hezretê Eyûb dua dikir yan jî Hezretê Eyûb ji me re got ku musîbeta herî mezin ku hatiye serî wîna kêflêhatina ku kete dilê dijmina de, ha bi wê sebebê jî Pêxemberê te Muhammed aleyhî selatu weselam dua dikir ku Xwedê Teala wî biparêzê Ji kêflêhatina dilê dijmin e. Delîl, Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku dua dikir, demê ku digot, Allahûmme, ey Xweda, înnî e'ûzû bike min sû'il qeda we derekî şiqa we şematetil e'da. Ez xwe diparêzim ya Rabbî bi te ey Xwedayê mezin bi wê kêf lêhatina ku dikeve dilê dijmina de. Ji ber vê yekî gelî dost û hevalên hêja ew kêf lêhatina ku dikeve dilê însan de li ser birayî wînay însan, li ser birayî wînay musulman ku tiştek di navbeyna wî û wî de nîne îlla munafesa dinyayê de ew kêf lêhatin elametê munafiqa ye. Ew însanê hane Şehda Muhammed aleyhi selatu weselam nastênê. Lê nuqtekê jî ji bîr neke. Ne mena wê na mirov kêfxweş nebê dijmin wextê ku musîbetek were serî wî na. Na. Em ne di wê behsa wê mîsaliyeta mutleq jî dikin. Ji ber ku kêflêhatina ku dikeve dilê însan de di hemberê dijmin de ew meselekî mubah e, meselekî Xwedê Teala îzin daye, Ayeta Qur'ana pîroz behsa wan muşrika dike ewê ku êrîşî Pêxember eleyhi selatu weselam kirine, Xwedê Teala dibêje, Qatiluhum, şerê wa bikin, yu'ezzibhumullahu bi'eydîkum, Xwedê Teala wê wa dê ezabdan bi destê we, we yuxzîhim, wê wa kêm bike, zelîl bike, pîs bike, we yensurkum eleyhim, wê we bi ser bixê, we yeşfî sudûra qewmîn mu'minîn, wê kêflêhatinê bixê dilê wan kesên mu'mina de. Fe mirov ferqê bixê nabeyna wê kêflêhatina di nabeyna te û dijminê te de. Û nabeyna te û însanekî de got tiştek di nabeyna we de nîne îlla munafesa dunyayê. Divê got wî jî nas nekê. Ew kêf lê hatin got kete dilê însan de, bere însan bizanibê xwe ji cemaetê musulmana derxist, kete nav cemaetê munafiqa de. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku ez û te û her kesên ku li me guhdar dikê, Ya Rebî tu me biparêzê ku em ji wan cemaetê munafiqa bin, em di nav wan mu'mina de bin jî înşaellah. Heta sibe jî di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.